Dem baş guhdarên hêja bînerên ezîz bernama gundê me îro em li gundê Cirêbanê. Ka werin em herin gundê Cirêba bi hev re nas bikin. Gundê Cirêba başûrî bajarê Dirbêsiyê 22 kîlometr dikeve li ser riya Hesekê. Başûrî gundê Cirêba gundê Qeredaxê, rojhilatî gundê wan gundê Dîbekê, Bakurî wan gundê Edamiyayê û rojavayê wan gundê Selamê. Gelo me ji xelkê gund bipirsin wateya gundê Cirêba çi yê û kê ev nav lê kiriye? Hûn jî bi me re bimînin û me bişopînin. Merhaba ji te re. Serçava Erifsa. Navê te bixêr? Fatma. Dayika Fatma tu çawa tu baş î? Sağ Xwedê we bistrîn baş Em bêjin em hinkî tişt li ser gundê cirê baş te bipirsin. Ji xwe tu li vir zewicî. Ya mala bavê te li vir bû. Na mala bavê min Rişêdiyê. Ha Rişêdiyê ser çava. Te hat cirê ba wel cirê ba çi kir we çi nekir çi tê bala te çi derbas bû di emrê te de di heyata we de çi derbas bû li gundê cirê ba. Karê we îşeta we ser çi bû? Xwedê hema giş tab bû giş çî bû. Tab hema. Tab bû. Erê wan. Çi bêtir we çi kar dikir? Mesela jinan we te bi xwe li gundê cirê ba we çi dikir? Karê we çi bû? Pembo bû çi bû me pembo çi kar ma bû. Ke pembo we çê dikir? Bacan, bexçe, cebeş. Xwedê hema çi kar bû me kir. We jina dikir? Hema alî hev dikir. We alî hev dikir. Bes bêtir ser pişta jina bû. Erê. Bijin karê jina bêtir çi bû di zereatê de, di çandiniyê de? Wela me pembo hewaş dikir û hew. Û rikaş, tefrît. Rikaş jî me cana dikir. Tefrît. Eywa. Ne zehmet bû karê pembo ji we re? Xwedê çû. Tiştê çû çû. Yanî zehmetiya yê hebû? Çi hat? Zehmet. Li gorî te anha meselen anha xweş bû çaxê xweş bû? Na ana xweştir e. Wê çaxê zehmet. Zehmet bû. E. Ana rehetiya we çi hey meselen êk barê we sivik kirî em bijîn. Ana dînamoyê avê, nanê firnê yê. Berê me nan lê dixist. Û nema nan lê dixist. Nan min nema lê dixist. Ê ana nanê tendûrî xweş bû ya ê firnê em bijîn. Na ê firnê ê tenûrî xweştir e. Bes ê firnê ji mecbûrî em dixwin. Ê çima hûn lê nexin ê tendûrî? Ê min nema kar. Qewet nema. Qewet nemayî. Erê. Niha li gund çawa ye debara we ser çî halê hazir e meselen karê we îşeta we ser çi dibe? Xwedê îşet em hema diqede. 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 Ê paşê saeta te xweş be. Sağ. Mala te ava. Sağ. Belê ka em werin li cem apê me hela ka em ê jî nas bikin. Merhaba. Ahlen selamat. Navê te bi xêr? Xidir Cemal. Xidir Cemal. Xidir tu çawa yî tu baş î? Baş hemdulillah Xwedê we biştirî. Baş hemdulillah. Em bêjin Xidir em ê ev gund bavê we kalkê we ava kirin. Bavê me ava kir. Bavê me û kalkê me hatin ewiliya wê eyamê Fransa de. Eyamê Fransa de. Hatin Tilgirîşê. Belê. Tilgirîşê ana kunya me ser Tilgirîşê. Tilgirîşê bavê me wek awê bi axa bû. Qehwe dikuta û konî wî hebû qehwe dikuta. Îsa axa axê gutna jê aciz bû û ya kalkê min her du kalkê min Hesen û Hisên ana ser dildigidî îşîn. Piştî mirin rabû bavê min hat Nebhan ava kir. Ji Nebhan hat Cirêba ava kir. Ya ava Nebhan tal bû. Û jî hat Cirêba ava kir û Cirêba ma. Ava Cirêba şêrîn bû. Şêrîn e. A û ji Emman. Em bi xwe em şikakî em ji Îranê hatin. Anha ma ji Mazdeq sed malê wan çêbû û yek hat Birkê Birkê aneka îja aşîr ji wî çêbû. Hinek li wir ê me em hatin. Hesen û Husên hatin. Belê na eşîra we ji xwe dibê mala Cemalê Birkî ji wer dibêjin. A Birk erdê me kanî di nav de bû û kirin Birk. Îja em dibê Birkî. Em bi xwe şikakî ne. Em ji Bedirxan Paşa ne. Bine Bedirxan Paşa û Abdulezîz Paşa û Îsmaîl Paşa birê hev bûn. Wextê ji hev qetiyan Abdulezîz navê eşîra xwe kir Azîza, ev Azîza jî çêbû. Îsmaîl navê eşîra xwe kir Simêla, ev Simêla jî çêbû. Bedirxan Paşa esrê navê eşîra xwe kir Şikaka, Şikaka jî çêbû. Qasimlo Şikakî ye. Qadî Mihemed Şikakî ye, Simko Şikakî ye û ê din ê me em hatin vir. Hinek ana çel gundê me li Efrînê Şikakan e û li van deran hindik in. Belê em bijin Cirêba bavê wek dîroka wê tê ji we re gotine kengî Cirêba ava kirin. Welle welle tarîxê hey ez li vir çêbûm. Em gelek jî li vir çêbûn. Navê gundê Cirêba gotina Cirêba ji çi hat? Ewiliya Cirêba navî zor ava bû. Me me ji Enterê mîzer kirî. Me ji Enterê em me ji mîzer kirî. Mîzerê Ebdulbasir. Ev erdana giş ê wan bûn. Rabû bavê min navî kir zor ava. Ana Cirêba 4000 2000 ê wan 2000 ê me ê wan diket sîlayê întîfa çêbû û ê me ji me re ma. Ça 2000 dolim ji me re ma. Em deh biran in. Belê ji xwe navê gundê Cirêba me. Ja wan got çi? Got bera navê gundê me Cerba. Navê gund bera Cerba. Cerba pêşiya wan navê Cerba bû. Abdulkerîmê Cerba belkî te ne bîst. Îja navê gund kirin Cirêba. Ji bo vî havê. Nav xeyre berê zor ava bû. Belê ana ji xeynî we pê tu eşîrê di di gund de hene ya eşîra we tenê ye? Na na em tenê. Hûn bi xwe bi xwe ne. Em bi xwe bi xwe ne. Em hûn layê apê me zarokê Hesen ji Hesen û Husên ji ê Husên hevanan du sê heb du sê malê wan li vir e zarokê Emer Sofî çû rehmetê vana ji ê Husên e. Zarê Husên û em ê Hesen. Hesen û Husên ana Tirba wan li li çîkê ziyaret zarok em em mudeyîn ji berê bavê min mudeyîn bû. Ana ket li Tilgidîşê ser girê Tilgidîşê hîna niçûm jî ku tirba wan ser girê Tilgidîşê Hesen û Husên. Belê saet xweş be. Ya ehla û sehla. Malê ava. Xwedê we bistirî inşallah. Ji te razî be. Merhaba ji te re. Ahla û sahla, ser çava. Navê te bi xêr? Raziya. Dayika Raziya tu çawa yî? Baş elhamdulillah tu sax bî ya. Siheta te çawa yê? Wallah baş. İnşallah tu baş ê. Wallah meşî halek. E ya dê tu tu ji ewil di li gundê Cirê ba bû, tu li vir zewicî? Na wallah ewilî ez li gundê xwe bûm. Kî de bi gundê we? Gurkundê belkî tu nas dike. He, mala bavê te li Gurkundê bû. Mala bavê min li wir bû a. Û tu ya tu li Cirê ba zewicî? Erê. Ya te te li Cirêba te çi kir, çi we çi nekir, çi tê bala te, berê jiyana we çawa derbas dibû, heyata we çawa derbas dibû? Em çûn beled deh 15 20 salan beled mal. Belê. Em ji beled hatin me pembo çêdikir û me kar dikir bîstan çêdikir pembo çêdikir me didikir zebeşa çêdikir me. Bîstanê we bejî bûn avî bûn? Na wele avî bû. Avî bû. Avî bû pembo me çêdikir me bexçe çêdikir. Me yanî bexçek tê har dibû. Ya dê te bi xwe çê dikir? Erê keçikê min hebû. Şeş heft keçikê min hebû çê dikir. Belê. Erê walla. Yanî karê we bêtir em bêjin li gundê Cirêba çi bû? Ev bû bexçe bû? Bexçe bû û pembo bû û ev bû ziraet bû. We ziraeta avî çê dikir? Erê ziraeta avî me çê dikir. Ya dê te te berî wê çi we çê dikir? Berî ziraet çê bibe lê? Ê berî wê çû beled dibû necar necarî çê dikir. He. A necar bû. Na we te bi xwe çi we çi dikir? Mesela. Ê ê me min malê bû me karê xwe dikir beled bûn. Belê. Û ew diçû şixulê xwe. Belê. Emal berdestî bû ji xwe re şixulî. Ya dê çûn û hatina we ji na li gur li Cirêba çawa bû? Hûn bi ser hev du dirû çûn dihatin tê. Erê welle em ser hev diçû dihatin wek eyalê hindir bû em derên em tên ana ji war dîn. Belê. Erê welle. Û gund li ser bîrekê bûn. Ha me bi ser rikê dikişand, me davê ser piyê xwe dikişand. Belê. Me pez av da, me heywan av da, heywan pir bû. Te nanê tenûrî jî li gundê welê dixist? Erê, me nanê Niha û hînê lê dixin li gundê yan na? Wellahî bi xwe me anha tenûr min got bes tenûra me yî firnê heyî me got tenûra min ne me tînin. Zirinkê got zê bînim min got na. Tenûr ardû nemayî ez nema kar nanî tenûr lê xim. Ha, yani nema nema hûn bi tenûrê lê dixin? Na firnê lê dixin. Firna ser karebê. A ser karebê, tenûra ser karebê. Erê. Wexta nanê me tune bi em hevgîr dikin ser karebê lê dixin. Belê. Ya dê li gorî te niha em bêjin xweş berê xweş bû. Ê berê heyata berê xweştir bû jana. Berê kar pir bû. Me herî dikir, me kerpîç dibirî. Ya dê te bi xwe kerpîç jî birîn? Erê welle min kerpîç birî. Erê welle. Erê welle me kerpîç birî, min herî kirî, min dîwar seyandî, min bêrî kirî, min dew kilayî, min giş kirî. Min qirş anî tolê. Bi seriya me tanî. Qirş. Erê erebe tune bû bes xwe bi seriya. Ê zehmet bi ne zehmet me yê ser kura mecbûr bû. Belê. Erebe tune bû û heywanê me pir bûn me tanî ji heywana re. Ka çê dikir. Belê. Ha. Belê saet xweş bi yadê. Mala te ava Xwedê sihetê bide de inşallah. Teala Rabbî te sihetê Merhaba. Ehlen, selam ser çava. Navê te bixêr? Muhammed Seîdê Hecî Mehmûdê Cemal Girêba. Muhammed Seîd çawa yî? Sağ ol elhamdülillah. Muhammed Seîd ji xwe ev gundê bavê we kalkê we ava kirine. Eh wan ava kalkê me ava kiriye. Em hinekî dixwazin ji te nas bikin ser dîroka gund, tarîxa gund. Kengî hatiye ava kirin, maniya navê wê ji ku hatiye, topraxa wê çi xwasiye, kengî hatiye ava kirin ev gund? Walla yanî texmîna ew ser 50 salî va tiştê tê bala min ka tarîxa 60 salî ev gund hatiye ava kirin. Ew eslê wê ê Şemara bûn. Kalkê me wexta hatî Tilgidîşê û hatî gund kiriyê. Ji mala Gerba kiriye. Ya navê gund bi xwe Girêbayê ser navê mala Gerbayê Fexdê Şemara erê. Yani kelkê we jî Şemara kiriye. Eh Şemara kiriye. Mala Mîzerê Ebdilmihsin va sêgir gundê wan meqerê oda wan hînê mewcûd e erê wan. Yani tarîxa tu nizan bi debit kengî ye. Walla tarîxa wê ez bêm ser pêncî re yani em tiştê em gihaştinê kalkê me ode li cimûyê hebû qehwe li cimûyê hebû ev teqalîdê Bav û kala we rê warê wan. Niha ecrê ba em bêjin çend mal li halê hazir lê heye? Li halî yên teqrîben berê yên dor ne di anoka gihaştî ser 20 mala lê mewcûd heye. Hemû çi eşîr in cirê ba bêtir lê dieyşin? Xwedê em giş bi xwe bi xwe in giş keskî xerîb nav me tim a aîla mala Cemal in erê wan. Hûn çi eşîr in? Em eşîra me li mervê me hin şikakan e erê wan. Şikakî ne. Belê. Niha em bêjin topraxa Cirêba çend hezar dolim heye? Mesela heta gund 4000 dolim heye. 4000 dolim. Erê wa. Niha hemî destê gund de yî? Na, 10,000 milkiyeta kalkê me û di dijî întîfa tê de ye erê wa. Întîfa. Niha em bêjin em bêjin zeraeta wê çi ye? Avî ye, bejî ye? Walla zîraeta wê Bîr tê dihat gişt berê seqî bû. Cerga wî weda seqî wedayê zîraetê jî xerbitî gelek bîr gişt sekinandin. Ê baş e saet xweş be. Heta xweştir e her wisa. Kêfxweş bû îro me te dît. Sax. Belê ji xwe hînê ji xwe em lava gundê Cirêba digerin em rastî dayikekê hatin ew jî li ber derî ji xwe rûniştiyê em xwestin wê çend pirsa ji wê jî bikin û em wê nas bikin destpêkê. Merheba ji te re. Ehlen wesehlen ser çava ya bû. Navê te bi xêr? Navê min Hedla. Dayika Hedla tu çawa yî? Sax bû ya bû. Hûn çawa ne? Çi halê we yê? Xwedê ji te razî be. Dayika Hedla tu. Mala bavê te li vir e, te li vir zewicî. Bi Xwedê mala bavê min li vir çêbûm û li vir zewicî min jî. Mala bavê min jî li vir e û mala xezûrê min jî li vir. Yani te li li ci mala apê xwe zewicî. E ci mala apê xwe. Ez qîza mala Cemal im û min layê apê xwe kiriye ez ca Eymen. Serçava li. Sax be ez li Cirêba çêbûm. A ca piştî em bijin ji xwe tu ji gund derneketî. Na na ez ji gund derneketim. Dest wek bêjî we bîr bir we dest bi jiyanê kir çi we çi dikir we çi nekir we karê jina çi bû li gundê Cirêba mesela ta destpêka wek bêjî we dest bi jiyanê kir we bîr bir karê jina çi bû jina çi dikir çi nekir. Bi xwedê karê jina çi bû yanî karê malê ya ê wekî di. Karê malê. Karê malê bi xwedê me kulek didot me dew dikila. Me em diçûn pûş, me bi gişaşa dikir kom, me bi erbana dikişand, me ka hûr dikir, me dikir lot, me dikişand, me diseyand. Yanî gelekî ezabî hebû bes xweş bû ji niha xweştir bû. Eş ava cirêba avaya hêlê bû bîrayê nizm bû? Na ava hêlê bû û kwîr bû welle çelim erîn bû û bi xwedê me giş bi piya dikişand. Ropên me nanê tenûrî lê dixist, me hevîr dikir, me nanê sêlê lê dixist, nêvan bû, mal bû. Yanî wed'ê berê ezab hebû bes xweş bû welle. Ji niha xweştir bû. Wek em bêjin adet û teqalîdê we wê çaxê çawa bû? Meselen adet û cil û bergê ji niha çawa bûn? Dawetê we wê çaxê bi çi rengî bûn? Wele dawetê me xweş bû heft riya def û zirne bû. Tê bala te heft riya? E tê ba ez biçûk bûm bes tê bala min. Û bûkê berê bi eba û xêlî bû û wan siyar dikir û def û zirne lê dixistê û heft ro bû dawet bû xweş bû gelkî xweş bû. Yanî dawetê berê ji xwe bi def û zirnê tê. E e tê eyn tê bîra bi def û zirne û eyn lê dixistin û heft roj jî nan çê dikirin. Her heft roja jî nan bû. E her heft roja jî nan bû. Yanî tê bîra min bes ne daweta lê me daweta me ket pêşketinê yanî berî daweta me bû ha bes tê bîra min ha. Tê bala te. E tê bîra min. Ji xwe gelek tişt hebûn meselen tê digot şirût hebûn didan pêşa zava ew çû çi bûn ji ber qala wan. Bi xwedê şirûtê zava çi bûn heşey gotina te bêhişî bû ew ê bû xêrî bi serê de kira zava li kişa ser xênî kevirek serê bûkê lê dixistê ev bû şirûtê berê ev bû. Berê xwe bû derxistana çi şert hebûn meselen xelat hebû. Xelat hebû peza aziba hebû berderî hebû. Ev jî pere li gor qeleniyê wan çi baye didan xorta ber derî hebû didan xorta û qeza azba distendin ev. Xilata xwe hê hebû? Xilata xwe hê hebû. Her şey gotina bişkul çikê berbiya vedikirin piyê berbiya vedikirin. Ew jî adetek. Ew jî adetek. Wa jî tê bîra min ya. Ew jî tê bala. Ve jê vir dixweş bû. Yani ana li gorî ana da em bêjin dawetê ana adetê ana û ê dema tu dibêjî ferq tê de heye çi. Ferq gelek heye. Ê berê yanî wek heşey wan wek ji bêhişî bû. Xilafat bû. Ana xweştir e. Ana muteqedimtir bû, xweştir bû. Dinya pêş ketiyê, insan şatir bûyê. Gelkî anha xweş e. Yani ana xweştir e. Ana ji berê xweştir bû ya. Belê. Ana ji berê xweştir bû. Belê saet xweş be. Sax bî ya bû. Ser çavê min hatin. Çavê te nêşê. Ehle û sehle. Belê ji xwe niha em li gund in, zarok jî hûn dibînin dora me kom bûnê û yekê ji wan ji me re stranekê bêjî ka ji me re bistrê. Tê çi stranê bêjî? Yara min e berdew. Yara min e bedew e. Deka bêje em te guhdarî bikin. Yara min e berdew e, çavreşan ava gunda yar melek e. Yara min e berdew e, çavreşan ava gunda yar melek e. Bejna yarê sorgulî, kesk û zûzan xemilî, agirê dilên femirî, te diwere ba min. Bejna yarê sorgulî, kesk û zûzan xemilî, agirê dilên femirî, te diwere ba min. Keçik çima tu tirsî, ne ez xort im tu qîzî. Keçik çima tu digirî, ne ez xort im tu qîzî. Yar meleke. Ka cêr çep axin. Aferin. Saet xweş. Saet xweş. Belê ji xwe gera me em li nava gundê Cirêba digerin, ji xwe li kêleka min dayikek ka em wê destpêkê nas bikin. Merheba. Ehla û sehla ser çava. Navê te bi xêr? Hedla Reşîd. Hedla Reşîd. Tu çawa yî tu baş î? Elhemdullah hûn sax bin ez baş im elhemdullah tu çawa yî? Sax be. Dayika Hedla tu tu ji mala bavê te li vê derê ya tu li vî gundî zewicî? Xwedê mala bavê me li Sincaqa Ehmedê Mihemed Reşîd in. Bes ez li vir zewicî me. Zewicî. Teqrîben ya piştî tu hate em bêjin tu li gundê Cirêba zewicî çawa jiyana we çawa derbas bû, heyata we çawa derbas bû, we çi kir, we çi nedikir, adetê we çawa bûn li gundê Cirêba? Bi Xwedê adetê me gelkî baş in û bi Xwedê me ewil me gelek zehmetî dî me ne wek anha rehetî tune bû. Belê. E zehmetî bû ewil. Yanî zehmetiyê Cirêba çi hebûn? Ê bi Xwedê kar pir bû. Karê wê pir bû, ava wê tune bû. Bi Xwedê av jî a hêlê bû û yanî û kar pir bû, kulek hebûn. Zarok biçûçik bûn bes anha elhemdulillah em ketin rehetiyê anha. Anha çek xesala otomatîk in. Xertûm deri ser xezan û ava germ û cemidî. Yanî anha me kêf kirî elhemdulillah anha kêf kêfa me yî wela. Yanî berê îşet zehmet bû, dê heyata we zehmet bû. Erê zehmet bû. Gelkî zehmet bû. Bêtir jina mesela zehmetiyê jina çi bû? Karê we bêtir ê zehmet çi bû? Bi Xwedê. Ê we mesela we êş dikişand, we derdê dikişand. Bi Xwedê me her yanî me her êş dî bi Xwedê ma qirşik bûn em diçûn qirşika em me nan lê dixist. Kulek hebûn ê anha ne qirşik manê ne em nan lê dixînin ne kulek hene tiştek tune ana. Ana giş bûyî rehetî elhemdullah. Belê. Bin nisbê ji wek bêjin ji adat û teqalîda re çawa bûn adetê wê berê meselen ji xwe dema te hat vir û anha çi ferq di orta adata û teqalîda de heye? Ê bi Xwedê. Guhertin çêbûyî, pêşketin çêbûyî. Erê ekîd. Ê kijan xweş bêtir xweş bûn em bêjin niha deman adet û teqalîdê anha pêşketinê ya ê berê xweş bûn? Bi Xwedê anha jî xweş ê. Berê jî xweş bû bes ne wek anha. Yanî anha gelkî xweş e anha. Tu dibêjî dema anha xweştir e. E dema anha xweştir e. Xasin ji jinar pêşketin çêbû. Erê welle pêşketin û welle elhemdulillah û xweş û yanî rehetî û kêf kêfa me ye anha. Hûn gund çawa têkîliyê we jina li gundê Cirêba çawa ye bi hev dûr re? Danûstendin, Gelekî. adet, mesela şev bi hêr kene, E e gelekî xweş gundê me, gundekî yanî mitfetih e gundê me. Gelkî xweş û em derin cem hevdû, yanî em gelkî qedrê hevdû digirin, em şev hez dikin, em îhtîrama hev digirin. Belê saet xweş be, malî ava be. Wey tu sax û tu ser her du çava hatî ji wir heya vêr. Çavê te neêşe. Spas. Belê ji xwe em lava gund digerin, em hatin va dayikek jî karekî dike, pîvaza duhêr dike ka em ê nas bikin destpêkê. Merheba ji te re. Ehlen û sehlen ser çava. Navê te bi xêr? Çîçekê. Dayika Çîçek tu çawa yî? Sax Xwedê ji te razî be. Hedê navê te pir xweş e ha. Wa, xweş e yanî. Çîçek newek ji newê gula ye. Wa. Erê bavê te û ca te pir ji te hez kir nav nav te kir. Eh qey. Yadê niha ev tu çi karî dikî tê çi bikî? Bi Xwedê ez ê bikim ku tirk sibê. Ez ê cahziya nana bikim hazir bikim û ez ê biqelînim û sibê ji bo cahiz dibe ez wan çêkim. Yani tu ji îro di haziriya sibê dikî? Eh a sibê. Ev şembarok e ya kutilk? Ez ê bikim kutilk. Kutilk. Ya de em ê em ê pirsin kutilk ji çi û çi çêdibe? Ji çi û çi çêdibe? Danê sindikê ê belo'a ê bilxur. Belê. Û sindik ê genim. Ji danê genim. Ewa ji me re dihêre û ewa jî nêvî ji wî nêvî ji wî ya me re çêdike. Belê. Her du cî. Me re tev hev diku me re çêdike. Îca me rê nerm bike û hevîrê xwe bistirê. Tê baş me rê bistirê û ca me rê ber rûnê û me rê caya kutilkê xwe çêku. Belê. Îca pîvaz dikeve kutilkê? Pîvaz û goşt. Pîvaz û goşt. Goştê ê mirîşka ya ê. Bi xwedê ê mirîşkayê. Ê pez hûn axênê. Ê na wala ê pez buhayê. Ha yanî ê pez tê de bi xweştir e. Ê erê xweştir e wey. Îja ji ber buhabûnê hûn axênê. Erê wala buhayê nayê kirîn wey ba kam çilo bikin. E ya dê îja bêtir niha em bêjin tu li gundê cirê ba hûn çi dikin, hûn çi nakin. Bi Xwedê em çi dikin em awa hin du sê heywanê me hene em cana wan derdixînin em wan dibin wan tînin û aha ev karê malê yî û ev. Ji xwe tu kevaniya malê yî. Bi Xwedê kevanî jin û kevanî ne ez kevanî me. Wextê tişkî wilo be ez ê çêkim û wekî de ew çêdikin. Yanî tiştê ê em bêjin xwarinê giran tu çêdikî. Na wala ew çêdikin. Ez çê nakim ew çê dike hewa ku til bi şamborek bê ez ê çêkim. Belê. Wek hevîr be ez ê hewa hevîr kim ez ê ji xwe re li ber xwe li firnê xînim. Belê. Ji xwe firna te jî tu tenûrê dixî ya bi firna Xwedê tenûra me heye bi Xwedê ez nikarim ez ji xwe li firnê dixînim. Bi firna kehrebê. Eh. Yanî ji we re xweştir e rehettir e. Êrî hema em rûniştîn li ber xwe mê lê xînin. Bi şev kehrebe tê bi şev lê dixim. Belê. Tenûra dinê hûn nema dadidin. Bi Xwedê wê ge hanê min dada min a lê xist. Baş ye dê saet xweş be. A te xweştir. Xwedê Teala emrê te dirêj bike. Sax be. Xwedê ji te razî be. Merhaba ji te re. Serçava, alo selam. Navê te bixêr? Navê min Salih Hec Hesenî Cemal. Salih tu çawa yî? Sax elhamdulillah xwe ji ser razî. Hûn çawa ne? Sax be. Salih ji xwe îro em li gundê we ne. Ya ehlen û sehlen. Serçava razî. Tu jî bi xwe hevserokê komînê yî jî. Û ev gund jî gundê bav û kalê we yê. Belê. Gund niha çawa dibe? Em hinek pirs li ser gund, jiyana gund çawa derbas dibe, debara gund çawa derbas dibe? Kerem ke jiyana gund û dibê te dî em gişt bav û kalê me ji berê de ji destpêka ewil de ê pez xwedî dikir, ê cot bû, ê erdê xwe diçand, diçînî, cercere bûn. Bênder bûn yanî berî te dî berî eyamê. Belê. Derasa ma derasa wan heywan xwedî dikirin deve bûn yanî kalkên bi xwe deve li cem wî hebûn çî dikirin bavên bi xwe xwedî pez bû yanî tu karibê ji du miya heya 600 700 pez jî cem wî çêbû derket ber riyê. Em sefê ewil bûn, ê duda bûn, ê siya bûn, rehmetî bavê me derket berî. Belê we bi xwe jiyana xwe kuş li cîrê ba derbas kir ya hûn ji dervî cîrê ba bûn? Na na em cerga em waî bûne û em xuliqîne em cîrê ban. Hûn li cîrê ban ji gund derneketin? Na. Li gundê xwe man? Na. Bêtir debara we li cîrê ba li ser çi dibe meselen? Ser heywana dibe, ser erda dibe, li dî berî bejî bû ji teqrîben tu karibê jî ji ji nodî de avî ceme çêbû seqî me bîr koran. E yanî rehmetî avê me Ebû Fadil Yûsif jêr dibêje wî berî notî bi salekê bîr kola wî û avê min dîbû û di nodî de hat kolan ama xwe Di 91 de hat kolan, ne li heqî di 92 de me me dest bi seqî kir. Niha halê hazir çawa ye? Seqî ya bejî? Ana halê hazir hema îsal du sal sê sal wayî bî yanî motorê me û trompa me jî ser e. Sebeba te dî ev ehdasana çêbûn, ev tişmiştana çêbûn bû mazota fiyolê. Ê me bi xwe me mazota fiyolê me bera me Motorê xwe neda. E, tu dî mazot çêbû me bi xwe fiyûr me daxist me bermîla. E, wek hayê em me çû sax kir me me keland me mazota tisfayê a kelandî me anî ber radayê me salekê şixuland li ser wê ya. Jê pê îca tu dî ev mazota hevala wan dest pê kir çî bû te nas kir me şixuland bes wek dibê şirîkatî û qut'et pir bûn û û genim jî û inta jî te dî hebkî ne baş bû berî du sê sala. Îsa du sal were hebkî buhayî çêbûye. Belê saet xweş bê. A te xweştir. Ya her sala ser çava awa jî ava be. Û em girkî kêf xweş bûn bi hatina we. Û em dixwazin hûn li cem me jî bimînin û her derfet û firset bo çêbû jî hûn bên ziyaret bikin ya ser çava hat. Belê guhdarê me hêja bînerê ezîz ji xwe em hêdî hêdî ber dawiya bernama xwe didirin. Em hînê jî nava gund sekînê ne berê ji xwe em nava gund geriyan li ser dîroka gund li ser jiyana xelkê gund li gundê Cirêba çawa derbas dibe çend eşîr li gund hene ji xwe bêtir me nas kir ji xwe yek tek eşîr li gundê Cirêba heyî jiyana wan jî bêtir li ser çandiniyê yî Demekê çandiniya wan avî bû, demekê jî niha da me da wî jî dê dîsa bûyê bejî ji ber ku gelek aliyê zeraetê li vê de bingeha wan ji ser zeraetê ser avî û ediyê. Ji xwe hemû me goyeke eşîr in, gundê Cirêba gundekî bi xwe bi xwe ne di nav hev de jiyan dikin, ji jiyana xwe razî ne. Yanî bi giştî hînê li gundê Cirêba kes jî koçber nebûye, kes jî bar negiriye, hemû jî li gundê xwe dijîn. Em kêfxweş bûn îro me em li Cirêba bûn, me xelkê Cirêba dîtin. Wan jî gelekî pêşwaziya me kirin bi dilekî xweş û bi rûyekî ken bi rastî. Em ji wan memnûn in. Em li vir jî digihîjin dawiya xeleka xwe îro heta bernamake di heya gundekî din ê li hêviya me bin, bimînin di nava xêr û xweşiyê de.